Gihîştina zincîreyeke din a mûşekên Îranê ye bo bajarê Tel Avîvê. Ev yazdemîn êrîşa mûşekî ya Supaya Pasdaran e bo ser navçeyên Îsraîlê. Vê carê Supaya Pasdaran mûşeka hîpersonîk a Fetah 1 bi kar anî. امروز مرکز امنیتی و اطلاعاتی رژیم صهیونی Îro li gel bendên stûr ên berevaniyên dijmin ku ji aliyê Amerîkî û aliyên din ve alîkariya wan tê kirin, mûşekeke pêşketî li dilê navenda emnî û îstîxbaratê ya rejîma Siyonist da. Ev jî nîşaneya rûxan û hilweşîna wan e. Mûşeka hîpersonîk bi lezeke zêdetir ji 5 qatê deng diçe û di dema çûnê de jî dikare arasteya wê bê guhertin. Ev jî wiha dike ku xistina wê ne asan be. Sîstema parastinê ya piralî ya Îsraîlê jî ku rojane 285 milyon dolar xerciya wê ye, di pênc rojên yekem ên şer de tenê 30 mûşek jê derbas bûne. Texmîn wiha ne, bêyî alîkarîkirina wê ji aliyê Amerîkayê ve, Îsraîl dikare sîstema parastinê ya xwe bo 10 heta 12 rojên din ragire. Eger Îran bê navber li ser êrîşên xwe berdewam be. Wek bersiva êrîşên Îranê, artêşa Îsraîlê ragihand ku şeva borî nêzîkî 50 firokeyên şer saziya meyandina uranyumê li Tehranê li gel depoya çêkirina mûşekan kirine armanc. הודות למהלומות שלנו, כוחות המשטר האיראני נדחקו למרכז... Ji ber êrişên me hêzên Îranî ber bi naverasta Îranê vekişiyane. Niha ew hewl didin ji navçeya Îsfahanê mûşekan bavêjin. Ji ber ku ji rojavayê Îranê vekişiyane lê em li pey wan in. Berpirsên Îsraîlê dibêjin, berî destpêkirina şer nêzîke 2000 mûşekên Îranê hebûn ku şiyana wan a birîna 1900 kîlometreyan hebû ango gihîştina Îsraîlê. Lê di encama êrîşên çend rojên borî de hejmarek berbiçav ji nav birine. Ji wê demê ve jî Tehranê nêzîkî 400 mûşek bi kar anîne. Texmîn wiha ne, Îran jî heta çend hefteyên kêm ên din mûşekên wê yên dûravêj dimînin. Eger rojane bi dehan mûşekan biavêje.